خۆنیشاندان و نەڕازیبوون لە دژی چەکدارên Sûriyaya Demokratîk li bajarê Reqqa û gundewarê wê berferahtir dibin. Ev du rojin jî asta dijatiyê bilindtir bûye. Ajansa Sputnik ya Rûsî belav kiriye ku du çekdarên Sûriyaya Demokratîk îro bi du bombeyên destî ku ji aliyên kesna rûnixmandî ve hatin avêtin hatin kuştin. Her wiha 4 çekdarên din jî birîndar bûn. Li gorî Sputnik, ku dewriyeke Hesedê jî li nav bajarê Reqqayê rastî armanjkirinê hat û ziyan tenê madî bûn. Her wiha li gundê Qebriyê başûrê bajarê Silûk jî çekdarek hat kuştin û hejmarek çekdarên din jî birîndar bûn. Meha borî jî li bajarê Elmansûrayê gundewarê Reqqayê barageh û ofîsên Hesedê hatin şewtandin û xwenîşandan jî hatin li darxistin û dewriyên Hesedê ji bo girtina ciwanan ji bo leşkeriya xwe ya neçarî ji aliyê welatiyên wê deverê ve hatin derkirin. Ji bo rizgarkirina bajarê Reqqa min bij Tebqa û gundewarê Dêra Zorê, Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD bi hezaran ciwanên Kurd ku ji bo leşkeriya xwe ya neçarî revand bûn, kirin qurbanî û şehîd kirin. û di heyama 2 salên borî de PYD derdora hezar girtiyên Daişê ku bi tometa alîkariyê û endamtiya Daişê hatibûn girtin, ji zîndanên xwe li jêr navê lêborîn û biratiya gelan de serbest berdan.